Evar baş temaşevanên hêja hûn bixêr hatin ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja îşev em ê bi bernameyek taybet û bi mijarek cuda werin hemberî we. Mijara me îşev dîsa wê futbol be lê em ê bi awayek din li ser futbol û sporê şîrove bikin. Mêvanên min ê îro hûn nas dikin şîrovekarê me ê hergav Kek Elî Fikrî Işık û Kek Şefîq Pêşeng hûn ew bixwe nivîskar e lê di heman demê de bi sporekî sporê ye jî. Hûn bixêr hatin Kek Elî Fikrî Işık û Şefîq Pêşeng. Evar baş. Navxêre dibên dem baş. Dixwazî ama bi germaya ji Kek Şefîq Pêşeng dest pê bikim. Ev sê hefteye me dest bi Çarpel Medya kiriye. Nizam tu dişopînî, tu çi difikirî ji bo Çarpel Medya? Pîroz be sefere be yani dema ku wextê min hebe elbet ez dişopînim. Bi taybet programa ser netew, programa Timîr Xelîl, programa Kurdên Diasporayê, programa Kurdên Anatoliyê ji me re pir balkêşin. Heger ez li mabim ez din dîlan temaşe dikim û ku ez nemabim jî roja dîtirê dema ku wextê min çêbû ez ser YouTubeê carek din êlan temaşe dikim. Ez ê wî dikim ku sekefkî be nasîbê helbet hene dest pê dike medyayek nû ye û di hemû destpêka de jî kêmasî hene. Ew ê bi wext ew kêmasî bi hulê rabin û em ê programê hîn serketîtir temaşe bikin. Spas Kek Şefîq. Temaşevanên hêja beriyan derbasî programa xwe bibin. Ez dixwazim du peyam hene ku ji wan bêjim. Yek jê vê heftê du bûyerên giring di dîroka Kurda de qewmiye em behsa wî bikin. Yek jê qetliyama Şengalê ku siyê tevaxê Daişê êriş biribû ser Şengalê. Bi hezaran Kurda qetil kiribûn, Kurda dabûn ber gulla, keçên Kurda revan dibûn, wan di bazarên koleyan de firot bûn. Em vê bûyerê şermezar dikin û her tim li gel birayên xwe êzîdî li cem wan in. Ya din kî ya Enfalê ye ku hûn dizanin di sala heştê de êrişên Beesiyên rejîma Iraqê li hember barzaniyan pêkatibû di salên heştê de. Li vir jî nêzî tê gotin ku nêzî 180,000 Kurd jiyana xwe ji dest dane, wenda bûne, nêzî 100,000 jin jinebî bûne. Em wan jî şermezar dikin û her tim li gel wanin jî. Peyamek din jî ku tên gotin ku li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê bi rastî jî di van rojên dawiyê de pandemiya koronayê zêde bûye. Loma jî em dixwazin balkêşî bikişin ser vê jî bira gelê me li xwe miqatebin û li mesafa xwe navbera însanan dîqat bikin. Temaşevanên hêja wekî din em beriya derbasî programa xwe bibin. Ez dixwazim bêjim ku eger pirs, nêrîn û fikrên we jî hebin ku hûn bixwazin alîkariya me bikin, binivîsînin, ji kerema xwe re binivîsînin da ku mêvanên me bersiva we bidin. Îro em ê li ser wek min got futbol û sporê bisekinin. Em ê li çar beşa de mijarên xwe minaqeşe bikin. Yek jê wê dîroka futbolê li cîhanê, li Tirkiye û bi taybetî jî bajarên Kurdistanê yên Bakurê Kurdistanê futbol çawa dest pê kir. Em ê li ser wî hinek nîqaş bikin. Ya di diya wê siyaset û futbol be. Siyaset çawa futbolê ji bo menfaetê xwe wek propaganda bi kar tîne û dîktatör û siyasetmedar vêya ji bo xwe çawa bi kar tînin. Em ê hinek behsa wê bikin. Dîsa hem li cîhanê û hem jî li Kurdistanê û Tirkiye. Ya sisiya tîmên Kurda çawa yeko wenda bûn, çawa hinek tîmên din derketin ortê,
ام بحثا دیاربکر سپور کو ام بخوجر دیاربکر سپور هر چقاس دبیجن انا تیمک دنو درکتیه ناوی دیاربکر سپور جی ما برجی جردگو دیاربکر سپور آکم چا جهالی رابو ایرو به آواکی تراژدی کتیه لیگا آماتورا و پشتی ویژه ام هنک بحثا آمد سپور و ایریشن سروی چاوا تنکرن نجات پرست و پشت رجی ام بحثا دیاسپورای بکن سپورا دیاسپورا یا کردا دال کرد سپور و پنابرنگ لأوروپا کردن دیاسپورای از دخوازم هما دست به بکن بکک شفیق پیشنگ ام دزانن کو قانون فوتبولا مدرن بری 107 سال بری لونیورسیته کمبریج هات نویسین و بری ویجی فوتبول لیستک توپی هبو لچین ل ژاپنیا ل یونان آنتیک ل رومای ل فوتبولا مدرن ل بریتانیا به تایبتی جی ل باجاره کی بچوک ل شیفلت درکت اورته کو ایرو او تیم جی او قص فوتبول جهان دنگ ودایه د لیگا هری جرده کک شفیق پیشنگ جبو چه فوتبول لبریتانیای به تایبتی جی لشیفلت درکت ورته فوتبولا مدرن باشه پس بری که دست بکن از خوازم تشتکی سراس بکن در حق گوتنه که در حقیم دا گوتن در باریم دا گوتن توانیم کارو سپوری فوتبولیه arası yani nüvisin tekrar nüvisi elbette li من شغل تجاری نگوتی از نویس کارم mesela spori baraki grane yani az futbol alakadarım spori haskim kitebek de heye kek şefik başa kitep nüvisiye من خوين kategoride cine kiriye li vakit tübeji nüvis kareli az acınabım elbette yani hatta belki kefamıcı belli آخر کاتگوریم که پر نزل آنها دکترک دخینه دیپلماتیه و دکتر لیکن تکساتونه نورمیوانی دنیا یعنی از وان نورمال طلب جینانیم نورمالیم خودی کاتگوری دهیم جینه یوروسپور پیوت باشه مثلا فوتبولی و سپورجی اوکی yani علاقه که پنجی ساله belki دست بکریه و ناوی علاقه ده مدام دی جانا مجبور بل سری دخونه جانا merak دخونه جانا şöyle bekledin derbareye de dخونه o ahir nerede gece gelik agahi yazı emzi çek usaya esas futbol dinava yani debi dora mede evi ku zedetir angaje siyaseti buna ne müjarek pır mütebereli yani gelek kes bejin pır küçük dibine fonksiyonavi rolavi nava kede pır küçük dibine hatta ambejin tespitenin hin jevidettir hani ku veke afyonet editin çok ambejin zama Sovyet'de ideolojiye komünist din ve afyoni binafkiriye yani siyaset açık geleceğe spor ve futbolcu esas bir sabnafkiriye ku veke aleteki ku civaki karepe bxapine texe xew Almanca xew bine li ev iddia jî careki li ser mefez dike ku em li rola wê vegerin madem ku tiştekî wisa demek ku potansiyelek têde demek dinamizmekê derdixewolê ku hinek hêz bi saya wê dinamizmê dikarin destratîya xwe muqîm bikin kar bînin Pırs evçak diye ev ve em dikarin çaval wê binirin em dibê çaval wê binirin em dibê çawa bikarbin li gorî prinsîbê xwe armancê xwe ne bikar anînek ku weke lîmonê wê bigüveşe lê bikaranînek ku di xizmeta civakê û netew de be çawa em dikarin her ya bigînin hev yani aliyekî spor û futbol û werziş aliyekî jî idealên xeyalên ku dixwazin xwe bigînin wan em çawa dikarin berî ku bigînin hev li ser pirsa tê ku tu dibêjî çima ne li Londrayê yani li Brîtanyê derketiye rast e beriya wê lîstikek weke
yani jere bitopya hatiye listin esas net böyle. Çin'e hatiye listin. Beri İsab seçte çarşı sali. Paşe yani topa melet kare jere beje futbol de se sale huda de Florenz hatiye listin. Evci encami eveye yani ev ronak buna ademiye دوره هاتیه بازار میشل آنگلویه urgenti reformên hizrî civakî li wir dest pê kirine û navavî de futbol heye ji we sebebê girîng ê ku çima ne li Londrayê ne li Liverpoolê ne li Manchesterê li wî bajarê biçûk Sheffield tê derketiye bi ew vêgirê daye yani bi şoreşa endüstriyê vêgirê daye a sanayiyê vêgirê daye şoreşa sanayi xwara disîplinek nû derxistiye yani ew kesê ku berê dema roj derketiye şiyar biye û roj çûye ava razaye di nava jiyana kar de êdî dema xwe awayekî din plan kiriye yani roj hilat û roj avabûn êdî ne pîvanên demêne saet 5 divê rabe here karê xwe saet 4 karê xwe berde روز هفته شش هفته روزای خطینه روزک جره دمینه disipline nava kar henüz ihtiyacı dine dert xorti. Ev ihtiyacın çalakiyen sosyalın o spor jüve ihtiyacı derketiye. Lomajı le Sheffield derketiye. Ne Londra'yı ne Manchester'ı domayika ve heye başı emin binin ku gelek belatan elcik navendin ku karkerli civiyane navendin ku envejin kargeyin mezin de 1000 1000 20,000 30,000 insan numan xebtine lüver biye pevistiye ihtiyacak derketiye elbet paraleli spori henüz çarekiyin din sosyalci yani envejin sinema evi paşederi envejin şano evi paşederi opera doma derketiye li her kategoriye civakê li gora imkanê xwe derfetê xwe ji xwe re li çalakiyen sporê geriye yani ne tiştekî tesadüf e ku em bêjin li gelek welata spor yani futbol biye çalekiyek sosyal a insanê ku keda xwe dixebitin li Sheffield li wir derketiye paşê Liverpool li tersxana derketiye paşê li Gelsenkirchen Schalke weke tîmeke karkerên ocağên komurê derketine. Hatta salên 40-45 wan jî yani piştî herbê jî aliyekî xebitîne kar kirine û aliyekê din çûne futbol lêstine. Her civak çiqas ku pêş de dikeve çiqas ku em bêjin pêdiviyên civaka modern cih tîne ku ev gelek ne yek teneye yani parvekirina kar normek civaka moderne. Eger nava civakê de kar bir parvekirin. Yani yek ve doktor, yek ve mühendis, yek ve futbolist, yek ve nivîskar, yek ve şanoger, yek ve sinemager, yek solar çeke, yek cila bidru. Edi ev civak normeke civaka modern karaniye, cihaniye. O avana tev edi ihtiyacın nu dertin ber civakê. İhtiyacın pediviya ku çalakiyen sosyal dertin ber civakê û futbol û spor jî encamê vê yekene. Yani Britanya belaviye li dünyayê bicîbiye. Heta İspanya, İtalya jî ji Britanyayê girtine. Yani her çiqas wan ev kirine. Yani xwendevanên çûne li Britanyayê xwendine ji wir lîstikê anîne İspanyayê. Rast yani jî belaviye ha Britanya diye wan da yine evke koloniye Türkiye gelek kolatan siyasiyene aboriyene angezin keştiğin için kendava İlbao sekinin Türkiye rozet müdür edilmiş ama çok iyi. Çok iyi bir oyun. Mesela Türkiye Murat Delis'in Türkiye New Zealand'da Karyavan işçileri ödülü verdiğim şeyin sonra İlbao var. İngiliz ve İstanbul yine hatta evveli hatta salın
1915 وانجی تیمی که هنه یعنی Beşiktaş'ta 1903 avabıya bir evet bir kasaydı. Başka bir temsil yaptı. Ve esas futbol Van sana da diye sevmede Hristiyan gayri Müslüman yani gayri İslami. Müslüman bir tane şunelle tamaşa kendine. Le paşa edi hezavitine de saviti belki peşte basar. وقتان بچوک من جمرجی دگوتن براستی دیام نه دگو لی بابیم جانا دگو لیستک حرام نه لیزم تشتیوار دگوتن هوال موال مده بابی وان نداشتن عبدالحمید پادشاه لیستک یا فوتبولج مسلمان را قد خکر بو لو ماجی لترکیه ارمنی روم غیری مسلم تیما آواکرنه کلوبا آواکرنه پشرا ایدن چی بونه كيك علي فكري شك ببرسا شفيق بشان تشد بيجي لتركيا فوتبول كان جي داس بيكر كردا كان جي داس بفوتبول اكر يعني برياك وازفان برسا بالبرس فيلم اجي توازن بتكيبنيه كي داخلي لقوتنا كيك شفيق ببن شروفكري هيري بنابو دنك انجليزي ونابوي جوناثان ويلسون بكتابك قراصن لسان نابي كتابه ويجي تاريخها تكتيكايه دورده وقت كشف بيجو تجي دنياوي وها بلوكر بلي فوتبول شفلتي بس بيتك وقت شفت بوتشي هلبت Giredayı tekliyen aburiye u şorşa destekliye ledvur da estxwazin hatki gotine Jonathan Wilson bidizin ew dibe futbol li Sheffield'e tîmeke rugby hebu rugby ji bo ew tîma rugby serkefe hinek şeklê antrenmana guhartin ev şekli antrenmana dure bu futbol. Yani jibo ku istikvane rugby he futtur he hezdir bebin vakit teknikeki ve avakirin tope leistin ve piyar leistin u evji dahili nava listika bu vakit ku disa kekeşefi ji binafkir futbol braslici keyfa karkirane yani keyfa karkirana ev keyfa şemmiye pişti nivro yani kavak bu kar bar bekade demak bu jiyan dimine yani demak wan hususi vakti wan hususi evji wan pişti kar çvar krati Mesela deheman Türkiye'de Jonathan Wilson de belli raste İngilizce belli birin her çar dora dünyayı yani bu gavak Amerika'ya diroka walata neteva diroka futbola van istika van dukolun uferi bedin hem de benim ku yeki İngiliz khara biriye bu Timeko hamu avakirne disa ve İngilizine şuat teke hevencilere le Türkiye'ci bu futbolu anine disa İngilizin Van despekiye Van tim avakirne hatta Abdülhamid Hamberi Vederket'le mesela nizam İngilizce ve Çeli Türkiye ve dibe Kodiye dibe ki Gore Rush İngilizce ve demek ki Vina bir avatken radben henik kes muhbir ve timi avut jurnal kinci Abdülhamid tadagat ke dure ittihatçı fark diken bu heza futbole دباكو ببا بقوتنا تفقروان Talat Paşa Saroki İttihat Terakki Altın Ordu Damezrine Altay Damezrine
حتی دبیجن کو طالات پاشا امر دایا کو برا آلیگرو لیستگوانم بشیکتاش و نزانم یک گالاسرای هرن جپه ای altın ordu gotuna برا لور بن yani jibo propaganda bkaranine. بله يعني كش همو وأفجي بالتفكيرين جراني يا اتحاد تراكية لوما بآليكاريا وان دي 1900 ده بشكتاش دي آواكرين دي Beşiktaş ev gotun küçük bir şey dibin tima Ermeniya avakriye yani Roman yani. Yani Yani أري يعني قوتنا كواهية اللي أزنك على بإثبات بكم تي قوتن كو أرمني وروما بيشي آواكرنا لچارشيا بشكتاشي دوره خاندان تبدیل بربویه اتحاد تراکیجی تبدیل بونه وقتی کم گفت 1950 ده Galatasaray ya Paşici hatta da Fenerbahçe'de danızlandın. evet. işte bu اتحادçı de 1980 ve darbe çetkin o hedi deslatlarya Osmanlı bir testkın ala ve kiwani hiri jboku خورد ورنا عسكرية بكن جبوكو خورد عسكرية مربن دست تابجن تيمين فوتبولي و بر آلي كاريا وان تكن بدست وان ليك تشيد بن بدست وان و يعني فسكرنا كفوتبولي نافا بايتاختا اسطنبولي والحمو وإمبراطوريا عثماني دست بيتكن لكردستاني در سال 1920 ده زیادچی بو او سوسیولوژی مزن ات Ziya Gökal بنابه idman ocağı komeleke avatke Diyarbakır. Evet, zala 1920 de. O de timeke avatkin. Pişti ku Ziya Gökal sala 1923 ku komar avad be bu 25 de Ziya Gökal به مبوس و دیاربکر دچه آنکاره اف ادمان ocağı جناب خو نابه خود بهرین به دیجله ادمان ocağı ام فهم دکن کو yani hişmendiyek dvrdeci abadede le mixabin haman demedi bakın bunun çanınci serhildana Şeyh Said'e kal destbetke sala 1925 de هر تش بلا ولاد به ل پشتی وی سال 1930 ده تیم ل دیاربکر درکرده هولی یک آی سپوره یک یıldız سپوره و evanat nava خود nava rekabete gedene tümürdayım futbol guru derbiya Diyarbakır'a اري timin Diyarbakır'ın ولكن الحياة يعني چلو ششاك و لفتر دچور لور عسكريت لدياربكر ها لفتر لدياربكر عسكري كليه لفتر دياربكر عسكري كليه دي صالة لي يعني از قالت من ليكولين كير از شو باي ببينم و تشتك هبتنا به لمخابن جوانا يكيبي و مفنقان تشتكي bu çift tesirek giriyel futbola kurda yani futbola Diyarbakır mukaben tüşteki yuha بعد وقت profesyonel امزانın Diyarbakır Spor dema sala 1968 avabiye timin bajarın kurda yedin kengi avabune yani beri Diyarbakır Spor hene vakiden yani beri yani Diyarbakır rastık destemi de agahiye ku eji وقانمه واسكاربم داخلي نوا بيروكا فوتبولا كردي بكم تننه باشا لي بالتبعي ام زاننكو غاوا تفجرا فورتا يا اوروباي دسبيكر دا اوروباي دولتا ترك ترسيا وبريارك ستاند سالا 1968 لهر باجاري تيمك بروفيسيونال افاك
مقصد Diyarbakır jî Diyarbakır Spor ava. Diyarbakır Spor bu hemû yani Trabzon bu demede hatiye avakirin. Ve piştî ku sala hefta derket Liga yekem bu êdî tîma Kurda bawerim li tribînên wî Suruda her ne pêş dihat xwendin. Baş e rast e. Çünkü seçar hevoketini pek benim. De heriya giring asas fada pişti sala 1974 sala 1974 ve kuntuzan Afrika ilan kırdı. و Sporting Kürt بخوا بحسن نتبي بنابا خبات كدنا devlet جي ايدي de alikariya Diyarbakır Spor'u ku de futbolu de pevajoy manoplepte. Yani her dudnava her de vakit nava peşman. Baş emiverin mijara siyasi yani devlet çavar reyber timin Kurda digirt u tiştê war digirtin. Şefik Peşeng tişkî zêde bikî li ser dîroka tîmên Kurda ez dixwazim ji te viya bipirsim. Gelo şexsiyetên wiha navdar ê Kurd hebûn ku da avabûna futbola hema Tirkiye û hema Kurda de serokên tîma hebûn yani Kurd bûn bi eslê xwe Kurd bûn yani divî warî de destê te de agahî hene yani kî şexsiyet pêşengtê kirine ji bo futbola Tirkiye. Yani Derya'yı belki hatalı herhalde yani Kekşefê Degenay. Denkte nuatê. Yani Diganiye'de elbet futbol ile ahir spor u futbol canına tabi hedbin. Yani yek beşek sporeye yani İttihat ve Terakki esas tekliği koy çunu hatine Avrupa'da tegi işte ku edi spor u futbol potansiyelek per giringe u kara dinamizmeke ku dreya avabuna muhteva Türk'te vestünek şu anda. Hind 1894 de dest pekirine peşir İstanbul'e Türk gücü avakirine. Türk gücü ne kulübün futbolu ne de spor ne. Duvan da hortan hem aliye siyasi perverdetkin hem aliye askeri perverdetkin. Yani van horta hem bejin esas minaka ev digrin. Almanya digrin. Grubu kusa Almanya beri avakiriye. Hindi vakta Napolyon Almanya işgal kiriye. Dedi paşe Türkiye vaka xatek izciti derket. Yani ev grubun izci kul mekteba Dibistana eli çekirin. Ev berdamayına eveye. Türk gücüye. Türk gücü esas minaka Almanya değil. Bu zaman Türkiye tekliği Almanya dema Osmaniye'de Alman Türkiye gelek başın yani verin dazge girin Türk'a Ali Alman hatne damzrandın. Yani orduya polise istihbarate her seri Ali Van hatne damzrandın. Lomacı beri İttihat ve Terakkici her tüm Almanya'ya yani şu an gelek tişver girtine tecrübe yavan südver girtine Türk gücü avadıkın. İşte demek ki ev Vandımın evi, yani bizim biz korti İstanbul'e demeşin hatta Bursa'ya, hatta İzmir'e, hatta Bolu'ya yani evi van, libu tevgeri van preşkere kuyat ki ku hazriya grubek paramiliter dikin. Bizim kortek haftaya ki çiyap sere xo çav kare biji. Çav avi kare temin bike. Lukur kare razı, çavat kare xoş barani biparize. Kijan gihayên nav daristanan tê xwarin çawa kare em bêjin bê xwarin jiyana xwe li daristanekê hefteyekê dom bike çawa kare xeber bibe xeber bîne yani kuryetî çî bike wana hazir kirine û ew de jî xwe dema ku İttihat ve Terakkiya avêtiye ser hikûmetê navenda hikûmetê li pişta li paş Talat Paşa ji wana 45 kesene Wan xwarebiriye evê ku şer kirine û êriş kirine li wezîra xistine cî ewin yani dar û kêr û ew xistine destê wan wekî din cî em bêjin ew kesên rewşenbîrên û ronaqbîrên eger ku xeta
siyasi a İttihat ve Terakî rehne kirine ama yekî ji wan nivîsandê niha jî em van tişta dibînin dibêje ew xort ew ê nizanim çavê te derxin ha tevî roja din şu çavê derxistin lê xistînê ama tev ji ew ê derketine ji wê Tirkû jî derketine ew ê ku damezran diye jî bi navê wî niha evek heye li Stenbolê salonek sporê heye kat bir tarjan bû çi ye tarjan ne bro kek alî Kîjan te got nav çi bû? tarjan e Tarcan. ne bro ew kes Evet. ev kes zaman deme de ve tabii mamustayı sporeye açlık bu ne ev ke yani stratejiye evet bu kartını yani spore ve demede ve serdemede bu kadar şart yapıyor ve çay bu kartını yani agahi ekmek kek Ali derbare damızadına kulübün sporeli Diyarbakır vilayetin Kürdistan'ı yani zbomci agayek pırnuye naktebek navi Mardin aşiret cemaat desteni de az dukhinin duur da basa eveket ke basa bu yerek hazır nesil bir seyahat ke kudbeje maçeke Türk gücü Mardin ve Türk gücü Diyarbakır heye Mardin heye basa vedike due maçavan da problem derketi naxoşiyek nehatiye derketi axir şer u pevşin navaravan derketi paşe mezin buya küçüne bel vilayet protesto kirne var hasıl rojaji buya devam kiriye cevur me pet hasa kudvan sala da binavên ev Türk ocağı Diyarbakır û Mêrdînê Kî bûne wana tişkî nanesin yani asker bûne polis bûne devlet memurê bi devletê bûne yan Kurd bûne 1911 de li Mêrdînê Türk gücü jî ava kirine İttihat-ı Terakî jî ava kiriye wan ava kiriye yani ihtimal etmezin ev mamulê devletê tayin kirîne yani karin asker bin mamoste bin mamulê din bin ev ji wan pêk be ev Türk ocağı jî ihtimal etmezin ew be paşa ev Türk gücü ji xwe dibe halk evlerê gelek ciya ihtimal etmezin ev bin lê xuyayek ku divê demê de maç kirine yani suretê wan ciyane fotoğrafê wan ciyane em bêjin bir taximek Urfa'ya re jî maç kirine yani xuyayek wir ciyane yeka Diyarbakırê jî kirine lê di kîjan seviyê de ne em bêjin çi qas tîmên em bêjin birêkî pêkine tu agahî tune من نبیست بو حین ها براستی وانا لی پرسامن او بو شخصیتین کرد این افدار تو آگاهی کی نظام دسته ده به سروکی گالاسرای که بو بیازیت بو چه بو Kurdun çavanı en bece vakit Kurdun ku bu ne serokozil Türkiye yani kilan naslan bu ne serokozil en bece tediş bu İsmet Ünlüci dibejin Kurd Örtürgut var bu yavi Kurd bu ne yani ey bak mı faham kıran gelek edin ile hene en bece Adnan Polat yani ve davi seroki timin vani heri mezin kiş Kurd bun bel yani juan aristokrat ve Selahattin Beyazıt'ta ev kutsalın haftayı vanda bu seroki Galatasaray tekilivi İngilizce gelek kodun antrenör Jburan'ın yani peşevi çıbunavi naibiranın Birch bu. Brian Birch bu. Brian Birch bu ne? Hani paşevi akla Almanya derval abi o hafif çek modernize kirin. Zanım yek Cemala Bedirxanan jî serokatiya Diyarbakır Spor kiriye lê navê wî ana birastî nehat bîra min Diyarbakır Spor kiriye. Na Cemala Bedirxanan serokatiya Galatasaray kiriye. Salên pêncî wan de ye bawerim çilî pêncî wan de ye. Kare bir gece var lê em bêjin babana yani qasî kutê bîra min yek Cahit Baban hebu. Cahit Baban salê hefteyê de yani futbola Türkiye'de pozisyonek bilinde bu. Yani tam naha bizelali naye biramın gelo ev kir yani Wezareta Sporê kir kek alî zanım lê ya beden terbiye edilmi biri bu. Evet. İşte kısa yani pozisyonek bilinde bu. Babana bu. Baş Ali Fikri Şık o Şefik Peşenk
ام دیروکا فوتبولی ور بهێلن ام هەنێک دەرباسی عالیە سیاسی ببن تەماشەوانên me bawerim pirtir vê mijarê merak dikin siyaset çawa tesîr li futbolê dike li netewebûnê dike siyasetmedar çawa futbolê ji bo menfaetên xwe wek propaganda bikartînin em dizanin li Ewropa li cîhanê li Kurdistanê li Tirkiyeyê ana ji xwe pir eşkere ye siyasetmedar wek Franco çawa Real Madrid ji xwe bikaranî Mussolini çawa Lazio ji xwe bikaranî Hitler nedişt karker futbolê bilîzin rejimên komünîstiyên berê tîmên komünîst ava kiribûn wek li Rusya li Sovyet CSK ev ya war carna diyar dikir ku kî komünîst e kî ne komünîst e jî alîgirên CSK'yê komünîst bûn êdin ne komünîst bûn jî wek me behsa İttihatî Terakî kir çawa tîm ava kiribûn îro ji xwe 20 salên dawî em pir eşkere dibînin li Tirkiye Erdogan çawa futbolê girtiye destê xwe ew kiriye kekşef tu karî hinek behsa van tişta bikî ji cîhanê em wek a mînaka herî baş em dizanin Atletico Bilbao li İspanya heye Barcelona van salên dawî daxwaza serxwebûnê derket ew daxwaz ji ku derket eleqederawî bi futbolê hebû tune bû tu dikarî hinek ji me behsa vana bikî yanî li welatên din jî vana çawa dimeşin Hadi bir mer sebebi yapacak bunları. Paşa'nın hemen vederi futbol normen modern u disipline gluterdi gere. Yani cüdatiya ve sporun dine koye kotenkirin evet disipline koyeye normen uyene u civak u netevji hertim ser naslamayın huzunu da afiyene. Futbol halka nakwas piyasadiçe zin sevdem adı kutbe navgina afrandına naslamayın nu emcareke bu fikrin kijan pişpirken kijan disiplinen futbolede emderin pişpirken heremi hene pişpirken neteviyene pişpirken neteviyene u her pişpirken jit kadet nava da naslamaya ke vafine çima emberin gelek kurt hasji Ahmet Spor'a dikin yani Elazığ'a hasji dike ji Merdin'e dise hasji dike hez o karakter naslamaya ve şuara derdik. Ev hez o karakter potansiyel doğru dikivinin ev potansiyel dinamizme kilo dinamizme kilo derdik. Eğer kumisa ve herkese kutçavi ve deslatları ve evvel çavi haber da beşa spor ejibide. Bu kadar şuara lüvederi dinamizme ki derke ku tahakküm akwa imkanı akwa derfete akwa him peşte koyuyor. Eğer ku emle minaki evi vegerin ku de kada tekiliyan netev u futbolede kijan minak dettimler. Esas yani rojlata navin minaki vatunere. Mesela ambejin li Kurdistan'a vaşur bis yek sale jixwara tîmeke karibe Kurdeke Süleymaniye jî bêje tîma min e yekî Zaxoyî jî bêje tîma min e û yekî Hewlêrê jî bêje tîma min e dernexistine lê xelkê derxistiye em bêjin mînakên herî berfçav Celtic a İrlandiyayê Rangers Glasgow Rangers'e hatta destpêka salên 1920 sedîset fonksiyona ku îro Barcelona Katalonya'yı dileyze Celtic li İrlanda'yı listiye. Yemi xabim pişti tekçuna komara İrlanda'yı problema İrlanda ede bu problema İrlandiya bu xwe onzanın kulübe de protestan hene o katolik hene Celtic a katolikaya o vakti a protestanaya İdi rekabet tavan ve xerreye ev nikarin jibok ned ligin Britanya'yı de nikarin ve hezen timin Britanya'yı rekabet edebilir. Yani Liverpool'la, Manchester'la, Chelsea'le nikarin rekabet edebilir. Rekabet tavan
Nafode u piçekji edi salih haftevan bu rakabetek mezhebi li her dünya kedine hinin rola xwe dominin yek şu an Atletico'ya yek şu an Barcelona'ya her duji daviye sale 1800 de ava bune yek aliye xwendekarên Bilbao ku paytaxta welatê Baskiye küçüne li İngiltere xwendine û vegeriyane çil wê dîtine fêr bûne hatine welatê xwe jî bicî kirine kulübek futbolê ava kirine a Barcelona piçek balkêştir Barcelona nej aliyê Katalonyaya hatiye ava kirin ev ku Barcelona ava kiriye dîstikvanekî futbolê ê Swîsriye ji Bazelê hatiye li Barcelonayê bicî bûye hîn 22 salî û dibe gerek bir bajarê hep xweşik futbol jî bênîstin yani merek aşkê futbolê heye jî dadmezînîne û paşê dibe dîstikvanê wê 6-7 sala wê futbolê dilêje piştî futbolê dibe serokê wê bazirganekî gelek serkeftiye tamamê sermiyanê xwe perê xwe di rêya Barcelonayê de xerc dike têkiliyê Barcelona û tevgera siyasî a Katalonyayê û tevgerê Atletico a siyasî a Baskê heftin di nava hev de ne em bêjin 1919 de maça Barcelonayê xelas bûye wê rojê ji bo ku otonomî bîstînin daxwaza otonomiyê bilind bikin li Barcelonayê xwe pêşandanek heye serokê Barcelonayê dide pêşiya tîma xwe ji maçê dertin tên beşdarê meşê dibin tevî tamamê dîstikvanê xwe û taraftarê xwe ji wir dest pê dike û êdî heta em bêjin salên ku beriya ew ê beriya şerê navxwe ê İspanyayê xwe otonomî dîstînin Liga Otonom dilîzin lê Redra mezin ji ew ê dest pê dike piştî ku Franco tê ser hukm dest pê dike Franco muameleya rêxistineke siyasî bi ersê Barcelona dibîne serokê wê tê kuştin bi hezaran endamê wê tên girtin mahkum dibin direvin tîmeke ku di 1936 de hefta de dora 6700 endamê wê hene dema Franco de hejmara endamê wê datê pêsedî şesedî paşê xwe piştî ku şer û şerê navxwe û iqtidara wî ew xwe tê 4 sala futbolê ew dikin lê ewa Barcelona stadyuma Barcelonayê her tim bûye qada şer yani dema diktatûriya Franco de di destê Katalona de sê tişt mane yek jî folklora wan e yani pisporê wan niha dibêjin ew ê ku zimanê me çanda me û hebûna me parast yek jî folklora me bû di do zimanê me ku ji aliyê dêra hat parastin sisê Barcelona bû lê pratikê de kada berxwedanê stadyuma Barcelona nav Barcelona'ya de her maça Barcelona'ya de ve çare kodi le mahkum xwe dipin xwe siyasî derketine azadî ji wan re xwestine tiştekî dinê jî heye ku di wan sala de heta paçê ji dom kirine Katalonya di 1804 de serxwebûna xwe kiriye yani hatiye ew kirin dagerkirin di gelek maçê Barcelona'da di deqa 17 saniya 14 de protesto kirine yani dengekî gelek bilin protesto kirine man hatiye serê Barcelona hatiye serê ew jî serê Atletico jî xwe navê wê hatiye yani qedexe kirin navê wê qedexe kirine paşê ew jî endamê kulübê bi dihan endamê sedan endamê kulübê hatine girtin ji bo ku nêzî Fransayê ne gelekî wan ji derbasî Fransayê baş باشه علی فکری شق از خوازم شتاب پرسم دبی وارد از خوازم فکری تجی هبن بیجی تکتبه کی نویسیه ناویوی کاوس و به ترکیه به دیرانیش برخوردان یعنی آمد سپور
بچک بحثا دیروکا فوتبولا کوردا کریه به تایبەتی جی ساڵی هەشتەیە دەیەنێک دوێر هەنە ئەم دزانم دیاربکر سپۆر ئاناڤای کەڤن ez naxwazim bêjim ji Diyarbakir Spor salên hefteyê li tribûnên Gavkadinê me behs kir li tribûnên Diyarbakir Spor Sûrûda hernepêş dihat gotin lê piştî rejîma 12 îlonê hat ev tîm ket destê Türka yani wek kulüp yani walî carna walî îdare kir heta polîs memûrê polîs yani serokê polîsa wan dest danî ser Diyarbakir Sporê li îro em halê Diyarbakir Sporê dibînin ku di Lîga Amatörê de ye tikarî biçek behs bikî dewlet çawa rê li ber van tişta digirt û çawa xwest ku tîmên Kurda ê bajarê din jî eger hebin dewletê çawa rê li ber girt ku destê wan debe nekeve destê Kurda heya em werim mijara Amed Sporê yani hinek behsa wan çaxa bikî بله بداکی از باساوی چروکی بگم از خوازم بگوتنا باشم یکیلیا بوله سپوره و سیاسته و ام yani berhava dibêjim bira binava futbolê de siyaset nîm be ev tiştekî vala ye pûçe yani di her tevgerê insanî de siyaset heye yani tevgerê insanî siyaset e siyaset xwe ye Futbol muhtacî siyasetê ye ji alî aborî de yad dua futbol ji bo alîgirtê lîstin yani ji bo alîgira tê lîstin û futbol alîgir nîm bin bêmane ye hemû alîgir xwedî fikrekî siyasî ne û gava ev têne maçê temaşe dikin dev ji fikrê xwe bernadin bi wan fikrê xwe wê maçê temaşe dikin wê maçê dinexînin û ya siya ya rastî jî dîroka futbolê jî alîgir dinivîsîne ew hestên alîgir dibe vegotinek û ev vegotin dibe dîroka futbolê bife loma ku em bêjin siyaset derekê futbol derekê em behsa tiştekî nakin em tiştekî nabêjin yani rastî jî ev vegotina desthilatdara ye yani ê ku hêrî destê wan di nava futbolê de ew e lê bela ku naxwazin kesî li dijî wan destê xwe dirêjî bê alavê bike dibêjin na futbol û siyaset ji hev cihê ye gava ku em bêjin futbol û siyaset ji hev cihê ye henga em mebesta xwesteka desthilatdara bi cî dînin dibe ku em newqa aqul vî çavî lê nemerin ji xwe di dîroka Diyarbakir Spor de serî heya bû wekek min got avakirina Lîga Profesyonel ya qada siya sala 1968 de ye ev jî biryareke siyasî ye ji bo ku desthilatdar xwedê girabî raya giştî ji tesîrên biyanî muhafaza bike biparêzin yani naxwazin ku ew kesê ku dibin desthilatdariya wan dibin têkildarê tiştên nû bibin ê vê mebestê Diyarbekir jî hate avakirin tiştê ku ez zanim Ülkü Spor û Karacadağ tevlî vê yekîtiyê nebûn wan got em naxwazin yani kifşek û wê demê de jî hinek kes haya wan ji vê heldana devletê heye lê Ay Spor, Yıldız Spor, Nizamçı Spor vêga navê wan nayê bîra min hemû dicivin û hefteyê û şeşa de Diyarbakir Spor ava dikin yani avakirinê destpêkê de jî ji bo hemû ihtiyacê wan Kolorduya Diyarbakir ew yedinci Kolorduya meşhûr ê ku serî heya bînî futbola Diyarbakir Spor dîzayn dike ji rêveberê wan heta finansmana wan heta
rêxistinên alîgira jî êk û fînanse û organize dikin evin em ji kur vê dizanin wexta ku rêveberiyên Diyarbekir ketine pengasiyê pêşî berê xwe dane çûne wir çûne nizam çi filan paşa dîtine filan paşa gazê nekakiriye wan ya şandiye Ankara'ya ji bo ku ew dibe örtülü ödenek nizam kurmancıya ve çi ji wir hinek pera binde wan û ya jî wan kanî bikin yani ji bo menfaatê devletê wan kanî bikin Ankara'ya wan şandine Ankara'ya din herkes vasife xwe ciddiye mesela divir de tiştekî herî balkêşe di sala 1983 de yani evlekariya konseya evlekariya kenan evren biryareke derdixwe ku serokê Diyarbekirsporê îstifa neke serokê Diyarbekirsporê dibe bütçeyam tineye nizamçîm tineye ez ê dev ji serokatiyê berdim dûr de fermanek derdixin ku nikaribe îstifa bike û îstifa jî ne bir de tiştê ku emek li serê weke balkêş bisekinin di hêzan siyaseta Kurd de çiqas pêşveçûn bi pêşve ketibe devlet jî weke alav bi futbolê xwestiye bê manipüle bike timû dayîm ev e heya kengî heya 2010 bir de devlet êdî rasta rast destê xwe naxe nava tîmên Kurda ev ceribandin yani bi Diyarbekirspor ceribandin encam derneket bi Siirt yese ceribandin encam jê derneket bi Van Spor ceribandin encam derneket lê vêga tiştekî balkêş dikin dora Kurdistana Bakur dorpêş dikin binerin Antepspor di Liga Süperê de ye Ciranê Malatyaspor di Liga Süperê de ye Ciranê Sivasspor di Liga Süperê de ye Ciranê Erzurumspor di Liga Süperê de ye Bana jî tîmê bajarên Kurd hesab dikin em hesab dikin de ew hesab nakin nakin bo wê yani wan derdikin vê seviyê ku binê û neweke Diyarbekir'in neweke Mêrdînê ne neweke Wanê ne yani gelek balkêşe lê mixabin yani siyasetmedarê me rewş û şert û şûrîdê Kurdistana Bakur dixwînin lê me heya îro nediyek û kesekî basa vê stratejiya devleta xwe kiriye devlet isteri heya biniye haya wê ji hêza futbolê heye ji hêza futbolê bela ku alavekî pir pratik e yani ji pazdar roja carekê di mitîngekê karî çekiye wekekê şefek got Katalonya di pazdar roja carekê li No Campê diçûn hemberî Franco her tiştî digotin ev çiye derfeteke siyasetmedarê me ji bo ya ji rêxistinê me siyasî ji bo sê kesa bînin ba hev hûş li wan dikete ama futbol xwe derfeteke wiha dide dikarî heftî ya pazdar roja carekê mitîngekê darfî yani ji bo temasê imkaneke wiha sereke imkaneke wiha hêsan tiştekî dinê de nîne devlet dîsa haydar e mesela ez bawerim ku HDP heya wê ji vê nîn bû ji bela ku biryarek nestandin di 2015 û 2016 de Ahmetspor nexasim di Kupaya Ziraatê ya Tirkî'de yani Hollanda devlet her tiştî hemberî vî derket devlet bu xwe federasyon eşkere zextan dikir li serê vêga jî dibe çi qedehekirina temaşewana heye yani temaşevanên Ahmetsporê alîgirên Ahmetsporê nikarin herin deplasmana ev fermî qedexe ye yani ji bo ku Ahmetspor û alîgirî
ام بيجن اسطنبول انقره الازمير تشورم ام بارن سر مجرى عامة سبوري ودختن سروي ام دمجرى بيش لسروي مناقشة بكن كيك شفك سالن حفتي وانده تجي دياربكر سبور تماشا ذكر باورم تو شد بيجيش بو دولت دستاني بو سر دياربكر سبور جبو فان نيرينا فكرتك شنو؟ Yani Salih Hakkı'da Diyarbakır'ın bu bütün Diyarbakır Spor yani Van demek ku yani dinava xabatlar eksini de bulunacağız. Çünkü yacımın tamaşa dikin. Sizler haskırına koyucu bu futbolu ve ne şart ya. Yani az futbol etkim az tegi iştime ku heza futbolu çiye و اگر کج دست نبید و امجی و که خلکی پتانسیل تکنیک خدمتا گاشتنا آرمانج و خیال خواه و پاشی باوای که پاکج تکنیک خدمتا جواکا خواه لی مخابن کرد و که گلک مسئله نه سیاسی چال هنر ednere, lüveje ednere, futbolji sardnere yani siyaseta serbest, siyaseta Kürt tabayici esas, na serbest yani. Bu vaktiçteki bir kıymet ve nırh dimine. جمار دقوتن حرامة. Yani oldar demek gerektirir. İşte gotun harame, seri Hasan ve Hüseyin'e, halbuki Hüseyin fazla bir sal beri Kerbala'ya emriye. Yani tu alaka seri Hüseyin ve Kerbala'ya cüneftmeye. Ya ahir yani bavariye kuvahe bu yani şu dinava harkedici ne listke kıymet bu ne spora kıymet bu li embik nekin bir milyona Kürt hac spor etkin tamaşa dikin embik nekin bisat hazaran Kürt futbol edileyizim yani eğer ku ne bin evherin ekhalki yani eğer ku emzvara Dersim Spor'a, Ahmet Spor'a, Van Spor'a ne karın bütün cazibe, bütün hez, Van Doravan Micivinin evi her birinin Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı. Yani ev tiştek sahaya. Yani xel hezi digre. Yani te bir anın kek Ali Ceve vere bir belki bevreci çubuğunu ve maçı. Salin Davide Salin Haşti'yi de ses alal ser Malatya Spor, timeke Kurt bu. Çi bu seroki ve şahit Selahattin Çevik bu kasık naftayı bir anına ne şaşırım. Miroveki tüccar bu, bazırgan bu, tekiliği devlet icra baş bu. Timeke gerek baş bu kurt hazır kere bu. O se saral ser her yani derecede doya seyade xelastıkır, lig xelastıkır. Maçeke Vani İstanbul ve Beşiktaş yere bu. Yani ihtimalen belki bevre çuğuyor maçı. Stadyuma İnönü'nün nevi parvekiri bu. Nevi Malatya Sporu, nevi Beşiktaş yeri. O nevi Malatya Sporu yek ciyek valanem aldı. O bir guman o evten ne Malatya'yı bu. Yani Diyarbakır'ın avda bu, Siirt'in avda bu, Mardin'in avda bu, Muş'un avda bu. Cara peşi bu timek Kürt yani emdbejin Kürt. Belki camiye Kürt ne dedi bu. Ne dedi? Ya. Timek Kürt karı bu İstanbul'u zora Beşiktaş'ı ve Galatasaray'ı ve Malatya'yı zora her siyacı ve derketi bu. Ne kurda dora ve civandı bu. Yani his ve ki evveki mıknatısı ki insan öldüre kod civine. Ceddema ku emni karın hortin kudre hizeki ku karın sergilindi bir ev takmamına, ev timamına peyda bikin, derkin oluyor evi duye halkiyerin. Yani siyaset edici bir sayı. Demek ku emverin tevgerin kurt ne kurt benim derneğin naslamaya koyar derneğin kurtin kurt evi her tekin parti çıkar, bir parti çıkar. Hatta sadece haftayı van onzanın kusavu yani işte ve emverin ev şikez kurt naslamaya koyar resine koyar bakın edi kurtin kurtçu koyar yani. Ev her beşe de sayı. Eğer vecametine de evi kurtin kurt evi ku fazın bu kuyun, udvek bu kuyunci. Evherin vecaya Türk'a bu kuyun, Arap'a bu kuyun, Farz'a bu kuyun, Avrupa'ya bu kuyun. Demek bu vecaya tebe
eğer ku Yaşar Kemal Mehmet Kurdi bir insanlar acı gazetana ve astı. Eğer ku Mehmet Uzun Emet'ine bunlar Kurda belki hince forte Kurd ve vejen niskalin romanın niskalin Türk mü konuşuyorlar. Loma diye her tişte civaki modelinde stûnun her stûna civakama diyeceğim Allah'ım. Mesela dur diye yani ku bir heza tekiliya Barcelona o Katalonya'ya şu der heza ve derdi. Bu gelek takımın ku buna dengin gotuna avete gotun ku falan takım je takım ki vedettirete gotun. Yani bu gelek takmatı gotun leve dünyayı ev gotun her izleder Barcelona'tı. Bu ku rastlıcı takım ki vedettir. Takım ki vedettir. Seroki radı be 2010 de caniyeki devlemende nunereki burjuvaziyi milliye dibêje ji bo siberoja min ez dixwazim welatê min bivese bi xwe ez dewlet dixwazim tecrübeyek li paşeye çi tecrübeye Katalonya bas otonomin Franco-te otonome wan laq dike garantiya ku 5 salê dinê Franco'ya din İspanya derê tune ew garanti dikane bide îro Katalonya bas her ducu otonomi le kengi ev devlet le insafa ve devleti otonomi yani sibi Franco devlet karabecaz nasıl hakim em îro velatê xwe ew mafin ku 20 sale 30 sale bi tekoşînê hatine stendin em denin ku hêdî hikûmet ona teva bin pê dike paş de distîne êdî tehamila wî ku ser cadeyek Batmanê li ser erdê ku bêje pêşî bila peya derbas bibin çi qas gotinek insaniye miroviye tehamil ji wê re namîne yani île ji bo wê divê em hep stûna ku karibe civaka me bike civakek xwederin û paşê jî bikene teve em van stûnê xwe bi xwe ava bikin vê din çareyek din ji tune ye باشه مدیا اره Demke. Diyarbakırspor mego Başı sıfır var ki basket yani devlet demek strateji bu hep karani yani vati kulciye ki heze kebe potansiyel kebe herkes evi karbe bu kadar despaveci işte ki bir normal eve ya yani biz bu en kesin ne ki yani eğer suje kebe suje ne ya emni karbın timeke hoş desti devlete halas bikin bir imkanı xwe bir derfeti xwe bir muhtacı devleti ve bir muhtacı generaleki bir Diyarbakır ve bir muhtacı milletvekiliye gibi ve Karabistan'ı xwe sekne. Ev sucemeye yani ev kemasi ameye yani ev zaaf ameye ev kusur ameye ne avane. اره باشه ام ویجی بهلن تبعسا بارسلونا کر اتلتیکو بیلباو کر مگو بلکی بارسلونا کی مجی درکت اما درکت جی آمد سپور بو کک علی فکری شق درکتنا آمد سپور Kek Enver teknolojisine de arıyor ya beni. برابینن تثبیت شفیق نه راسته her taraftarı takımın Kürdistan'ı deman demede taraftarın takımı ki İstanbul'a necid be. Rast bece jiboku takımın Kürdistan'ı nikare İstanbul'a zora Galatasaray Fenerbahçe Beşiktaş be. Jurti roja kudme takımı derkız okul Zora var mı? Zora var ve hizb kandavan seril her deri herci beraber wan karbe bileyze ev taraftarı takma Kürt evde teni takma Kürt yani. Ve Trabzonspor yani. Katalan'daki ne karibini ku taraftarı Real Madrid'e ne yani ne mümkün. Le İspanya'ya 25 milyon taraftarı Barcelona'ya yani. Nüfusa Katalonya'ya 12 milyon. Eftim hani yani ev 12 milyon tevcih dedi. Küçükene, zarokene, insanı hayvan futbol etmeyene, ihtiyarene. Eğer ev 12 milyon tev mirovin ku tekiliyavanı u futbolu heye kabul bikin 13 milyon edinci taraftarı Katalonya'ya. Avrupa'ya 65 milyon taraftarı yani. Dünyaya ise 25 milyon taraftarı yani.
yani mesela heziye eğer ku takımı kan da kar ve lehembeli takımın İstanbul'e berxod bir de zor avamlı ve wan ardı bir gevzine derxin ev kurtin taraftarı Diyarbakır wanı evine bin taraftar. Len hada شغل ما بحسها ذكر يعني صالين حفتي دو تيم هبون كو وك باهوزي وك فرتناي در كتبون ليغا تركيا يكجي ترابزون سبور بو يادنجي دياربكر سبور بو براستي باورم كك علي فكري شك هر دو تيم ببون براين هفدوجي وك تيم نوا ترابزون سبور و دياربكر سبور فشرة دولة الري البلد دياربكر سبور قلت يعني براستيجي براتيك Trabzonspor و Diyarbakırspor قد يعني وربع فكر يعني تقولن دو تيمين برا وصل تيبي لا من نظام بلكي شاش بديجي يعني من نكارو كتجاه بحثات استوها بكده أزيد صار في مجارد دميدم ده حذر وده هذا ما خواست يعني أجدنا بوان دبون هنك دولة من دين كرت خواستن كو ببن ريفبري Diyarbakırspor إنجا Diyarbakırspor داوية باشي دركت بو سوبر ليج ده حذر وده ها يعني جاميرا ترمهنا ام تخوازن كو ام ببنه ريفبري بي تيمي چه سومر بو ويده مستروكي هتي سمر كتير سومر بو اري مستروكي Recep Tayyip Erdoğan به راپورên میته پێشیامە گرت نەدامە ئەدوێ دەمێدە ez û yekê re bi kes bi yek teknîk direktorê kire yani rahînerê kire ez û hev me hev nas kir navî Bahrî vega sewadî wî baş nayê bîra min wî behsa Diyarbakırspor kir û demekê rahîner bû li Diyarbakırsporê û Gaffar Okan jî weke xwediyê Diyarbakırsporê digo gava êvarê gazê me dikir em biçûne meqama wê erê me bi her me dixwar û me xeber dida lê alê ketinê jî li xelkê îşkence dikirin dengê gazin û jana însana dihat yani mesela Gaffar Okan vir de mînakeke gelek îkonîkek û devlet çawa Diyarbakırspor kêr anîne Loma em nikarin hamberî sîvana devletê lehengekî ji nava çîroka Diyarbakırspor derxin mixabin em nikarin wê bingeh bikin lê mesela Ahmetsporê meseleke cihê Ez ê vê mijarê xwe ez dixwazim wî iştek pirsim Alî fikirî şik em dîsa mabte dest pê bikin te kitêba Kaos û Berxwedan ya Ahmetsporê nivîsî bû dikarî hinek behsa wê bikî yanî wek min got yanî me gobekî Barcelonaya Kurda way derket hat alîgirên wî du tîmên Kurda hene ku me got ji bilî sporê futbolê netewperweriyê jî dikin yek li welat Ahmetspor bû ya jî li dervayê welat li diasporayek dal Kurd bû birastî jî alîgirên wan netewperweriyê dikin jî dikarî piçek behsa Ahmetsporê bikî kengî derket û heta ku hat serkeftin bi dest xist û dewlet çawa dixwaze rê li ber Ahmetsporê bigire çi zextan li Ahmetsporê dike ji bo çi yani dîsazê gotina xwe bispêrim gotinên tekê şefîx û digo tîmek hebe tîmeke Kurd tîmeke bajêrê Kurd û İstanbolê karibe Galatasaray Fenerbahçe têk bibe wê hinga Kurd rastî jî bine alîgirê wê tîmê çîroka pirtûka min jî ew e yani weke ku wê were bîra we di 2010 de gava Diyarbakırspor têk çû ji Süper Ligê ket wê salê Bursaspor bû şampiyonê Tirkiye û Bursaspor nexasin li maça Bursayê yani zordariyeke gelek
tund nişani aligiri Diyarbakırspor'dan. Wan xistin, wan rejim kirin. Yani var hasıl vega ew dîmentene hişê min, berçavê min in, ha nava min tê guwaştin. û 2016 de gava li Bursayê Amedspor, Bursaspor di 2-1 têk bir bigo ez ê vê pirtûkê binivîsim. Ya di ez ê nivîsê xwe derhekê Amedsporê de bikim pirtûk û ji xwe di pêşgotina pirtûka xwe de ez behsa vê bûyerê. Yani Amedspor'u kunduzanın 2014 de hate damezrandın. Eriya beriya ve Diyarbakırspor Büyükşehir Belediyesi hebu. Yani Timeke Belediye bu. Beriya ve Jişvan Melik Ahmet heye haftayı usiyade de avakirin. Yani Koka Amedspor'u Melik Ahmet de Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi udur da bir ki navê xwe diguherin dikin Amedspor. Yani ne çîrokek û hatû dirêjek û pêncî salî û xwara çîroka xwehanî be li hengêrê hebin bixabin dîsa em bêparin ji van tişta lê piştî ku 2014 de hate damezrandin bînavî stend buha bêjin navê bu Amedspor yani Türk ji vî navê pir pirsiyan. Yani Hollanda û nexastin Liga xwe de gelek serkeftî bû. Di Kupaya Ziraatê de sezona 2015 û 16 de heya çarîk finalê derket. Yani gelek tîmên İstanbulê têk birin weke Başakşehir û îsal bû şampiyon Tirkiyê. Li Amedê wan têk birin li futboleke pir xweş dibîst li hasıl. Diber di çekîdinê jî hebû. Weke ku dizanim 2015 de û xopana hendeka siyaseta legal ya Kurda qels ket. Yani hema bêje hêza doza Kurd û Kurdistanê bi şeklekî sembol kete ser milê alîgirê futbolê. Lomar heman demî de pir organize bûn. Yani Amedspor, Diyarbakır, Merdinê, Kızıltepe, Batmanê, Bedîsê, Wanê, İstanbulê wiha fanê wan çêbûn. û ew dijberiya û behsa şerê navbera Merdîn û Diyarbakır kir 2012 bu 13 de bû. Yani vega ew dijberiya navbera ku ji bajartiyê tê ji holê rabûye. Weke heman hêzî tev digirin. Xwe bela ku weke heman hêzî tev digirin saveke mezin dikeve hundirê devleta Tirk. Loma Amedspor qelse yani wê ew bikeve ji Lîga xwe bikeve lê dîsa ji bo wan deplasman qedeğeye nayê fêmkirin. Yan jî federasyon ceza dide Dê alîgir Amedspor nîne cezayê qirası dide ku ji alî malî jî darayî jî nikaribe ji binê wê derê. Sedemên van hemûya hevgirtina ya yekpareya alîgirê futbolê neyê siyasiye. Yani ez îro jî karim bêjim dîsa weke temsîl weke îkon futbol bi hêza xwe di warên kurdewariyê de siyasetê bi bandortir e. Yan jî ez formîla xwe şeklekê dinê biguherînim bala devletê ser siyasetmedara zêdetir li ser futbolê. Futbol weke nexweşiyeke sirayetê her tiştî dike û pir hete û devlet nikare pê
و پارتی بک و تبت کاربل بوری دستورا خو و بگره لی خبر تاوی ناگی جا آمد بوری بلاکو دی مسئله ancak UEFA'ya da izah bike. Bu kare kadar bike. Ne kare ve bigre, ne kare ve şole rake, dora ve peçe, bina ve dikine. Bu brastici hem hamu temaşat ki. Yani iroji. Gere Kongre Ahmet Spor'u çevebe. Yani te denk teneye. Yani bakın Ahmet Spor ne saziye. Ya neş bu pandemiye bu yani? Ya elbet pandemi. Bakın münakaşa, bakın rojet, bakın yani hala bakın karası, yani çavapkin. Yani tikez derhak gibi de tik gotine ki nabeje. Henga yani em çavale tebin. Em şuka duxinin ji medya em duxinin êrişên ku ser Ahmet Sporê dibin, futbolîstê wan dibin, kluba wan dibe, otoboza wan dibe, em gişî duxinin ji evkê. Bi sistematik wan tiştaşê. Ev êrişê devletin. Tamam. Ê devletê bixwane ya. Ama yani divê ku em ji tu daim gazna nekin. Yani tu daim gaz nexwe bikin. Ka em çine. Yani netevek bi saziyê xwe neteve. Ne bi vekotina xwe. Ew saziyê ve çıkas xurt bin. Enerjiya saziya wan çaba tevlî her koku nizamçiye netev dibe netev hê bi gur û geç dibe. Bu sazî tune bin ew netev bûn jî netev parêzî jî qelse. Ez pirsa min eve dibêm Kongra Ahmet Sporê gerek de nehê bêmehê de darkeve ya ji bo pandemiyê dibe ku milyon de çepin lê yani 100,000 astengê Ahmet Sporê hene rojevê de kes basa wan astenga nake. Baş. Yani wana em درojên pêş de di bername xwe de münaqeşe bikin, şîrove bikin. Şefîq Pêşeng em werin futbola diasporayê. Ez dixwazim di warê Ahmet Sporê de jî eger fikrê te hebe tu bêjî. Tu zanî li Ewropa çi Kurd bin, çi Türk bin, çi ji milletê din bin ji salên heştê pêve bi rastî di nav futbolê de, müzîkê de, şanoyê de, sînemayê de cî digirin gencê wan ev jî dibe serkeftinekî ji bo wî gelê. Futbolîstên pir navdar jî derketin li Almanya. Mînaka herî berbiçav jî li Almanyayê. Em dizanin hîn ji sala heştê bi Erdal Keser derketibû millet bi wî ew bû yanî. Penaberên din dest bi futbolê kirin û derketin heta Lîgê Süper. Li Swêd jî tu zanî Dal Kurd derketiye. Ev tesîrek mezin li gelê Kurd kiriye bi rastî. Serketinekî pir mezin kir di çend salan de derket Süper Lîga Swêd jî lê mixabin ji ber aborî û hinek pirsên din niha di Lîga duyem de ye. Tê çi bêjî ji bo futbola li diasporayê tesîra wî li ser Kurdên li diasporayê fikrê te çi ne yani di wî warî de? Yani mixabin gor nüfusa xwe Kurdên diasporayê ji bilî Dal Kurtê dinamizme din de nexistin. Yani taxminek me ku em dilekî het karbin bêrin em pê serbilindin Almanyayê tune. Yani nüfusa herî zêde ya Kurdar Almanyayê zanî û dîroka wan jî belkî ji Swêdê kemtir hatine wanî vêderê. Yani taxmin navên Kurd heta Kurdistan Spor heye, em bêjin Botan Spor heye, salên heştê wan de li Kölnê Özgür Spor heye, Mardin Spor heye, Midyat Spor heye. Wana tevlî taxmin Kurdan hen îskvanê wan Kurdin, serokê wan Kurdin pêdqada amatörî de ne. Yani taxmek ku karibe em bêjin têkeve lîgên profesyonel ê Kurdar jî ê Türkar jî heta naçîneviye.
Minaka Futbolist hene bağırım. polis senet navanda belki en navdar ses erene ekul kurduna xwe xwedî derketiye nasnamaya xwe xwedî derketiye heta di hevpevînê wî de dema ku ya Hîn Kasım Paşa bû ya ew sala nû çûbû Galatasaray di hevpevînê xwe de kur tiştekî balkêş gotibû gotibû her gel millet ne gotibû sembolê wî hene ez dixwazim bawayekî azad bi ala xwe derin bigerim vê bajarê ez nikarim yani divê derecê de ku li ewa xwe xwedî derketibû yani wekî din jî belkî tek tûk hene ew ê ku li Hatay Spor dilîst xortek ji bo xwe çû Hene dertin erê hene gelek hene bi rastî ne tenê li ewkê jî hene li welatê din jî hene. Buradaki ji alî midyatê wiha dertên li arastî taxmek ku em karibin yani xortên Kurd karibin hêzên Kurd karibin li dora wê bicivin bêjin ev ameye taxmame ye dal Kurd e yani sala ku dal Kurd derket ew derket Liga Avacı Süper a Swêdê Em karin bêjin süper. Allsvenska dibêjin lê em karin bêjin süper. herî bilin yani tê bîra min gelek xortên Kurd li derê dora me xwe bi wê dakirin yani Tê bîra min tu jî hatî. çeke wê jî Davet kir tu hatî. carê din jî karim werin Dema futbola Kurda ve merû diçe. girê daye ji bo avakirina nasnameyeke nû hêz lazim e eger ku dal Kurd nikaribe bibe hêz ew ê nikaribe Kurda dora xwe jî bicivîne yani mixabin Em zanin aboriyekî pir mezin lazim e endüstriyekî pir mezin e futbol endüstriyekî pir mezin e bi rastî. Ama serkeftin ve niha çima em bêjin Katalan dora Barcelona'yê yani Barcelona hep paspiye hêzek ku dikare di referanduma welatekî de serkeşî bikisine. Zanîn du rêvebirên FC Barcelona'yê di komîta referandumê de bûn. Du rêveberî wê de. Çîrûska daxwaza serxwebûnê serokê Barcelona'yê pêxist. Agrivê wê pêxist. Ji wî dest pê kir. û dinamîzma herî zêde di novê kampê bû. Yani ew pêvajoya evê de pêvajoya referandumê de her maça Barcelona'yê de sedî ew daxwaz hatiye gotin. Yani hem bir derkî hatiye gotin hem plakatê xwe hatine gotin. Roja kampanyaya referandumê li Barcelona'yê ji bo evê dest pê kir ji bo referanduma Katalonya'yê tesadüf li wê derê bû û ew roj maça Real Madrid û Barcelona'ya heye Madridê. Roja ku Barcelona li Madridê zora Real Madridê bir 300,000 imze berev kirin rojekê de. Ew rekor e yani. Ew rekor e. Yani merê ji dikare hinek tişta derxe ku hêz û serkeftin gelek tişta kare dora xwe bicivîne gelek tişta dikare biguherîne têxi nava li bo hereketê jî. Mesela dal Kurdî çek ew e yani wextê Kurd bibe ew ê Kurdên Ewropayê tev dora wê bicivin yani Kurdên Şwanezî milyonek nîv fansê wî hene di medya sosyal de. yani ev jî serkeftineke gelek baş e yani dema ku ji xwe tînek em bêjin Kurdên Kurman ê Soran ê Feylî ê Alewî ê Müslüman ê Sunî ê Şafîî ê PKK'lî ê Barzanîcî ê Yekîtîcî dora xwe ji wan tu zanîbî ku wê tîmê dinamîzmek netewî ava kiriye. Rast. Evet. Rast. Baş Alî Fikrî Şık em di programa futbol şîrove de dal Kurd pir rexne dikin. Em îro futbola wan rexne nekin. Tu çi dibêjî ji bo futbola li diasporayê fikrê te çi ne yani di vî warî de? Yani rastî jî dal Kurd çîrokeke gelek serkeft daxist. Îro jî ku dal Kurd ji dîrokê vekişe kes nikare devê xwe ya ji wê çîrokê gez bike.
2004 de hate avakirin. Her asta Swêdê de lîst serkefti bû û dawiya Davîdê 2015 jî derketka da Allsvenskan Süper Lig'e. dediği bilin ya Swêdê. Yani bu hepki مجاري طايبة وأز شاهدة جالك تشتانه دول بيجي جالك شاشتي هنا بروجة كي درفتها بس خوازم بحثا ويس سزونة طايبة بكم بو شاوا شاشتي بون و داوية سزونة داو كرت شاوا كات Evet. تكي شفيك جدي بيجي دبيكو em hêzeke bandorkêr ava bike. Dal Kurd rastî jî weke alav xewha kemilan dibû, kanû dibû û di wê astê dibû û dîsa nava devleta Tirk di qetiya ku wê Dal Kurd têkeve turnuvayê UEFAyê di wir de bi tîmeke Tirka Türk ara bile. pêşbaz Ew tirsi şey bu ne olsa? yani سروکê Dalkirtê biraz Ramazan Kızıl destpêkine kafa de eşkere kir ku ji bo sponsortiyê şirketeke Çîn reklam daya wan devleta Tirk gazî wê şirketê kiriye gotiye ku tê sponsoriyê berdevam bikê em tere têkiliya xwe qut dikin û Yani virjî dîsa lîstika Türka heye tedî digotin yani Kurdekî li ku derê ve Türk müdahale dikin ku ew bi ser nekevin. Li virjî dîsa tilîka xwe xistin nav futbola Kurda jî yani. Raste yani şu ev ne cî eceb maye ev ne yare mene em tiştekî baş bikin ew ê were tilîka xwe têxine lê vir de ya hêrî girîng ew e ku em çi dikin ji bo xwe bêtir baş bikin yani ew tê bîra min di kilama Helepçeyê de û şivan dibêje dibe işte kalem û pênûsa bînin û ji her kerê binivîsînin û bira hayawan ji derdê û dilê me hebin yani dibe ku em ji vî ayarê derên em êdî bi meselê xwe ve meşgûl bibin xwedîl wan derên pêşiyan wan vekin nexasin dev ji vî mejiyê teng berdin siyasetê de jî wiha ye belak siyasetê de çiqa teng e ji xwe wan bûyerên dinê ya jî tekamûlên dinê ya jî hebûnên dinê jî nabîne mesela di nava siyasetê û futbolê de tê çundin û hatin tinê ye Evet. belak bu mejî hewqa teng e İyi baş. ev lazım e û rastî jî divê ku em xwedî derên lexasim dal bide xwedî derên çima em xwedî derên bela ku îro halê hazir di asta pîleya UEFAyê de asta hêrî bilind de dîsa ew heye yani Ew heye, rast. dîsal bibe şampiyonê Süper Etanê wê derbasî Kur bibe derbasî Allsvenskanê bibe hewqa rexneyê me jî ji bo vê ne Bu bet işte ne? wan Rast. dehdetane ya dilek Tamam. bahsa başûr kir mesela vir de cîveyê jî ez dixwazim vê kuda xwe jî cî bînim ji bo ku însan devletek ya jî devleteke federe ji bo bibe endamê Fîfayê elbet divê ku ser bi xwe be lê ku devleteke federe be riza devleta dinê ya navendî standı be ev jî kare kısa ji xwe re tîmeke li tevî ava bike û ev tîm têkeve pêşbaziyan Fîfayê weke Kupaya Cîhanî yani başûr ji bo paya neftê bi Ereba re bi devleta navendî ya Iraqê ve bi tundî pazariya dike lê Demek dike turnuvaya velatên ne naskirî yani diwan turnuvaya da delîst. yani Patagonya bu nizanım bu ana navê wan nayvîra min. yani aybe ev defet Aybe. Mixabin rewşa Kurda di wî warî de ye
نکارم به ولاتین کو اندامین فیفا و وفای نبوان راج فوتبال بلیزن لگور قانون وفا و فیفا نابه کو ولاته کی به ولاته کی کو جالی ولاته دن نات و ناسکرین بوان را فوتبال بلیزن قانون ورجیانه اسپاست کم جبوا هر دیا براسی ماتن داویا پروگرام آخه و ساعت و نیف در باز بو از دخوازم گوتنین خواه داوی بیجن شفیق پیشنگ و علی فکری شیخ داوی امکان پروگرام آخو بگیرن کیک شفیق امشته دست بکن Yani eskiden der hakkı koronaydı şimdi gotuna bizim nakıya kul velatime tabiat bacarı Diyarbakır, Rahaye, Antabe, Mardin emne hoşi disi geçmiyor belaldı be dibe emne hoşi ciddi bigirin خواه پارێزن زارۆکە خۆ پارێزن جیرانە خۆ پارێزن تاخە خۆ پارێزن گوندێ خۆ پارێزن باژارێ خۆ پارێزن وڵاتێ خۆ پارێزن yani her jiyanek giringe û her derê kurt ji xwe dimirin tên kuştin qena heta ji destê me bê em xwecbê nexweşiyê biparêzin û neyêrin ku însanê me hayata xwe قربانی وی نخوشی بکن سساریه بکن ایوارک علی فکری شیخ Davak bezeki bilim havalimi programı beci az istefayı drejnakem. Az bir maske dernakem. Bu davaz da kıva derbeci az hafıza hatkim bela rastici orana mesela ki ciddiye وهي أشياء ويجي نهات يديد تبيكو أم حفظة حبك نخلصن باجاري كده هره باشه سپاس جبو هر دیاجی تماشاوان هجا ام هاتن داویا پروگرام خواه مدخواست از کیف خوشی بیجم کو سبه شاهیا فوتبال دست بید که لیگا شامپیونان دست بید که ماچن پر قراستن لیستن لی مخابن جبر کو پاندمیا کورونای اف ماچ و گش به او کورن لیستن به تماشاوان لوماجی لیدی ساجی ام لی مزکن ام دخوازن هوجی لی ماچا تماشا بکن ماچن لیگا شامپیونان به هیجان و خوشن به تماشاوان بجی خوشن باشن بمینن دخوشیه ده حیا برنامه کدن